مجارك جرين بو بيامين جوداجي هنا هلبت مجبو بشو بينهام بري خو بدن روجا سركه بيواجوي اشتي وجواكا ديمقراطيك وبويرين للدور في بيواجوي قومين يك جوان غافين ديروكي ياز دي تيرمها 2025 لشكفتا جاسنه يا سليماني قومي ويروجي سيه جريلايان ببيشنجيا هفسروكا كونسيري برا كوما جواكين كردستاني كي بسي هوزات وكا كوما اشتي وجواكا ديمقراطيك داخويانيك دان چکین خوش وطاندن امیل ویروجی وگرن بی خودیواته گرینگیک گرانیک چاوا بو اوروش پیامین خود چی بون برانبری وی دولت آترک دستلات آوی چاوا تفگریان به طیبتی تجری تالدی جیره براپو جنوب دروجه ویده امی بوان مجاران دا که میوانی ما حوالی می روزنامه‌وان آمد دیجله هم لور وک روزنامه‌وان او روز شوپاند هم جی چاودیری وی روزی بو حوال آمد بخیراتی مرحبا سپاس بله حوال آمد تو بحثا وی روزی بکه جاره که دنم بینم بیرا تماشوانی خواه به خودیواته که چاوا بو او روز دما کو ام تجربین جهانی حمیان ام بنرن خودیگرانی که چابو د پیواژوی که به ویرنگیا کوم هیجی تیدنه و دوام دکه برنگ کی با آوای کی جو آوایان دوام دکه هلبت واته خود چبو بله اوروش وک بردوامیه بانگار ریبرا پا 27 سبات پیکات 27 سبات اجبر که پیواژوی یک نوحات دست پیکرن لسر وی پیواژوی نقاش هاتن کرن و لازم وو گاو بینه آویتن گاوین پراتیک گاوین بربچاف بینه آویتن جبو که تکوشینه چکتاری هاتبو راوستاندن ده گلان ایده ده گلان ده 2025 دا PKK خفاسخ کر و تکوشینه چکتاری بداوی کر دماغ تکوشینه چکتاری هات بداوی کرن و دمه تفگر آزادی کردستانی به وی چالاکیه به وی بانگازوازیه به وی حمله یاز تیرمه همش ترکیه را همش دنیا را اعلان کرد که او آماده نه ایدی متودا چک ربازا چک جدوری درخن و چک ها شوتاندن یعنی لگوری گلک چافدران او روش بگمان جبو بردوام کرنا و پیواژوی گاوکا پر دیروکی و استراتژیک و لید همان دمیده گرتنا سردمه کی بو وکرنا سردمه کی بو نه امدکارم بیشن سردمک هات گرتن بگمان به چالاکی لو سردما کو ته پایین یا جته خسته ولا دست بکرن هجی ناتی دست بکرن دفردا یعنی گلک علی گلک معنی هنه جبو کردان جبر که گلک کرد تکوشینا آزادی کردستان نچارما 5 سال بر دست تکوشینا چکتاری کرد بازده تباخ دا ده سال 1984 دا خواستن که 2025 ایدی ویا بگشتی بداوی بکه اینجا جبو که براستیجی بداوی بوه و دولتشی گاوا باویجه اف چالاکی پیکات لی جوی روژه حتان ایرو یعنی سر روای سالک در باز بو و دهات گوتن که یعنی دنواد سه ماه دا اوی برسیواوی تشتی وری داین لی مخابن ام دبینون پشتی سالکی هجی برسیوا و بانگی برسیوا و چالاکی نهاتیه داین یعنی گله کرد به وی چالاکی تفگر آزادی کردستان به وی چالاکی به وی بانگ ریبرا پا 27 سبات 2025 یعنی باوی کی بربچاف انی سر ماسه یعنی هم لوی بانگ خودی درکد و هم جی جبو وی بانگ بکی پراتیکه گاوه کی وا اوید بگمان گله گاوه دنجی اوید اما اف گاوه هری بربچاف بو و جهان راجی نشان دان که کی براستیجی شر دخوازه کی براستیجی شر نخوازه کی دجی شر کی بشر کی آشتی دخوازه کی آشتی نخوازه یه هری مهم جی اف یعنی به بانگش برکت تجی تبیرت جی بروجان بحط باسکرن هم ترکیه هم روجلات دنیای دنگ ودا و ایدی پشتی و بانگش جوی روج حتی ایروجی کس نکاره بیجه که عالیه کرد تکوشین آزادی کردستان PKK گریلا شر دخوازن هر کس دبیجن و هاکرن شهر سکنندن اف چکی خوشهوتاندن لی حتی اینها دولت ترک جبوک براستیجی اف پیواژو بگیجه انجامه گاو ناویتی و اوجی لودرل بندین. بتمیر سر راوستن اولامت به چما ویرنگی تف دگره دولت آتک دستلاتا و چما ویرنگی تف گریاند نوا ساله کده لی دویل سر واتیا چک شوتاندنه تنها بحثا وکره نکیدن ام راوستن همش هیلا تفگر آزادی و همجی
dema ku mirov li tecrübeyên cîhanî binere duwarê pêvajoyên aştiyê pêvajoyên li hevkirinê xwedî wa têke çawa bû Yani dünyaya gelek bevajoy uha çebunen heneka çekyok teslimi devlete kirine heneka çekyok teslimi hin hezin navbeykar kirine yani rev rebazın cüda henin yani tişteki mesela rebazaki zelal kmoru beje rebaz eve nine leşber kunha tevgar azadiye Kurdistan'ı u devlet atar navbara vanda hem mekanizma ek ha pevajoy ek ha hiç dest pe nekir hiç bir kanun ek tine yasa ek tine çek hatın şevutandın ki bu carektin vegar jara nebe yani ne radesti hemberat kirin ne radesti hezek seyem hata kirin avaya ki sembolik hata şevutandın jbo ku tişteki ku şevut idi nema vedgerre liberasti jbo ku şer carektin ve negerre şer carektin ve negre yani carektin jil Kurdistan şer çenebe ev bir yere devlete yani lazım ki devlete Türk vi bir yere bir de yani tamam tekoşin azadiya Kurdistan'ı çekiyor şevutan u dibejin vije vegarnine em naxwazin carektin şer çebe li em nizanin ki sibir rovi dîsa devleta Türk rastî jî dîsa êrişî tevger azadiya Kurdistan'ı bikin neke yani vî warî de hêt tiştekî berbiçav tune yani eger ki sibir dispa dîsa tiştekî çêbe ev ne biryara tekoşin azadiya Kurdistan'ı ev biryara devleta Türkiye vî warî de devleta Türk hêjî biryarekî zelal ku gotiye ve ebeden carektin şer çê nebe nedey belê endamê fermandariya navenda parasnagil Murat Karaylan jî televizyona me devê heftiyê bername hate weşandin li wir digot stratejiya me diyar e em ji wan biryaran venagerin yani biryarên di Kongreya Partiya Karkerên Kurdistanê ya duwazdihan de hatiye dayînin min venagerin lê êrîşek jî li hemberî me çê bibe em ê xwe biparêzin bi vî rengî rave kiribû esasında ev tişt ev tiştekî yani ne ku cara ewlê ji tê gotin yani ji xwe tekoşîna azadiya Kurdistan 30 sal berê jî yani duwarê xwe parastinê de tevger rêbera notu sisiya da gotî ku êdî em naxwazin tekoşîna çekdarî li mafê xwe bigerin eger hûn jî qebûl bikin û ji bo viya gava bavêjin yani bingeha hukukî û qanûnî derxin şu an amedene eger ku 30 sal yani notu sisiya hetanî niha ya jî hetanî tîrmeha 2025 tîrmeha 2025 birêz xera îlan jî dibêjil wir yekê tîrmeyê şûn de agirbest heye yani devlet êjî agirbest kiriye eger ji notu sisiya ji nîsana notu sisiya hetanî tîrmeha 2025 şer Kurdistanê li çiyayê Kurdistanê berdewam kiribe sûcê viya devleta Türkiye ji ber ku devleta Türkiye aştî nexwastî şer dewam kirî ne ku tevger azadiya Kurdistanê gelek cara agirbest îlan kirî lê her tim ew hatine provoke kirin rê ji rahatî girtin û mixabir hetanî tîrmeha 2025 berdewam kirî yani mesela xwe parastinê mesela stratejiya çareseriya siyasi ne tiştekî nû ye ji notu sisiya hetanî niha berdewam dike lê lîyê hemberê wî ev ya tim xira kirin niha te jî nava xaftina xwe de behs kirme gumê berfirehî pêda kevin çima li gorî giraniya vê çalekiyê wateya vê çalekiyê aliyekî dinê mixatab ben behsa dewleta Tirk desthilata wê dikin salek li pey xwe hişt û te jî got tiştek tigav navetin tiştek nekirin çima li gorî wê tevnegeriyan bi nêrîna te yani xwedî armanceke bi çi rengî bû mirov demal saleke borî binere mirov dikare çi bibêje bi taybet rojnamevanekî got ji nêz ve dişopî gelek sedemî henin lê yek eger were bîrete ew roj wê rojê û dotra rojê rayedarên devleta Tirk viya kêfxweşî pêşwazî kirin devlet Bahçeli jî Tayyip Erdoğan jî kêfxweşî pêşwazî kirin û gotin xwazî ku bingeha qanûnî heye vegeriya Tirkiye dîsa venegeriyana çiya yani venegeriyana ciyê xwe û herkes jî wê demê got madem ki wiha difikirin wê demê wê qanûnekî derxin yani li gorî pêvajoyê lazim bû ku qanûnek derxin ev gerîlayên ku çekê xwe şewîtan ne û hûn gerîlayên din jî herin Tirkiye û tevlî siyaseta demokratîk bibin êca niha erê rast e tekoşîna azadiya Kurdistanê biryara rawestandina şer dayî lê biryara rawestandina çeka tiştek cuda ye ew pêvajoyek cuda ye ji bo viya hin tişt henin yani azadiya rêbera heye mafê gelek Kurd henin û mekanîzmayek lazim e yani zemînekî hukukî lazim e yani em bêjin ki niha her tiştên ku tekoşîna azadiya Kurdistanê biryarê Kongreya dozdemîna pêk hatin devletê ji vana qebûl kir û dora çekdanînê wê demê wê çekê xwe tenê kedire ji bo viya jî tiştek lazim yani
mekanizma ek lazım. Derbere ve işte de devlet hatani hat tiştekine kiri. Tane yani em dixwazin ki perspektifa wan ew e ku mesele çekiş devrî derxin mijaredin talaq bikin. Mijaredin yani çareser nekin. Ji destpêk yani nava salekî de taybet dibêjin ku lazim e pêşî çek hemî werin çareserkirin piştre van tişta baxivin. Ji ber ku ha gotin heta niha yani xitimandinek yani çêbû aliyê derxistina kanûnda xitimandinek çêbû ev xitimandı jî ew ê were çareserkirin nê çareserkirin ev ne zelal e. Înca li gorî yani eger em yani pirsata binerin li gorî ku xuya dibe yek dewleta Tirk ku bi destpêkê yani gotin pir gavekî baş bû lazim em qanûna derxin û dernexistin ne mesela ku wextê wan tune bû nedixwestin li hin tiştan herin yani rewşa rojhilata navîn mesela şerê Îranê pêşketinên rojhilata navîn dewleta Tirk çima ket pêvajoyê xwe ji ber ku dîtin ku rojhilata navîn rewşek nû tê dîzayn kirin û divê dîzaynkirina nû de rol nakeve ser wan yani tengav dibin piştî şerê destpêkirina şerê Îranê û guhertina hin tişta fikirîn ku îhtimale rewş ji bo Tirkiye hinkî daha guncavtir bibe. Ka îro jî bisekirin, ka sibê jî bisekirin, ka mehek din, ka dimehê din rewş çi dibe çi nabe? Konjektürî tevgeriyan be. Yani hinkî konjektürel lê nerin, hinkî pragmatik yani demkurt. Niha difikirin ku yani rewşa niha difikirin ku pêşketinên rojhilata navîn weke berê qasî salek berê ji bo Tirkiye ne tehdît e. Ew wisa difikirin. Demkurt difikirin. Yani li ne diyerek yani bi rastî ji wisa ne wisa ya viya mehek din, dimehê din, sêmehê din ew ê em viya nizanin. Lê ji ber ku perspektîfek wan a ji bo çareserkirina demdirêj, çareserkirina stratejîk a pirsgirêka Kurd tune ew dikin. Eger ku perspektîfek wana çareseriya stratejik hebiye ji bo pirsgirêka Kurd wiha ne difikirin, konjonktürel demkurt ne difikirin. Lê ji ber ku wisa difikirin, hê jî wek berê mesela Kurd dinêrin lê dixwazin tenê rêbazê xwe bigerin ji ber vê sedemê ev gavan nehatin avêtin. Guhertina kanûnekî di kanûna karê kar heftekî çend roj e yani hadi mehek dimehe sêmehe yani salek sera derbas bû ya din jî sedeme yani sedemê wî derve henin taybet heta nê îro yani ev civînana ku Tirkiye çêbû yani Tirkiye difikire ku ew ê rojhilata navîn ji xwe misyonekî bigire her wiha dîsa mesela parastina Avrupayê heye dûrda ji xwe misyonekî bigire wê demê ew ê Tirkiye bi Amerîkayê re û bi Avrupa re tekiliyê xwe serrast bike Amerîka û Avrupa ew ê mehtacî Tirkiye bin hin hêzên rojhilata navîn ê herêmê wê mehtacî Tirkiye bin wê demê Tirkiye çima bi Kurda re aştiye bike Kurd jî ew ê neçarî Wê êrişên xwe qirkirinê bidomîne. Yani ya êrişê xwe qirkirinê bidomîne ya jî Kurdan neçarî tiştên biçûk bike. Yani tiştên biçûk tavîzan ji wan bigire. Li pey hesabê wisa biçûkin û niha jî li ser ew ê li hev digerin yani niha ji niha pêva jî tenê hewldanek wan mayî ku ew jî bixwazin bi İsraîl û Yûnanistanê re jî ser meselê berastî li hev bikin wê demê bêjin vay em rojhilata navîn hêzekin û di rojhilata navîn nû de jî em xwedî rolekin pêwîstiye me bi Kurda û hêzên Kurda tune ye êrişê xulemberî Kurda devam bikin yani stratejîk wana a li ser maseyê a jî heye planekî çi qas xuya dike mesela ku bi rengî bê weke ku ew difikirin. Bêguman niha dewleta Tirk bigirin ji ber ku em ketin nav mijarî. Erê dewleta Tirk yani pêncî sed sal ji xwe vî tiştî difikire. Yani her demê da her evê da her pêvajoyê da bêguman her yani dinamîkê wan cudanin. Karakterê her pêvajoyê cudanin lê dewleta Tirk her tim li ser dengeyên wiha mesela Kurd îdare kirî. Hetanî niha bi ser neketî. Yani eger ki heta niha bi ser neketibe ji niha pêvaceyê bi ser nekeve. Lê ew çi bike? Ew pirsgirêkê talaq bike, çareseriyê talaq bike. Ew fatureviyeş Tirkiye re jî giran ve yani ev hinekî bi aqil û bi mantiq nayê îzah kirin. Fobiye. Girankirina tecrîtê jî divê çerçeveyê de. Bêguman pêve yani her hemû yani dema gav nabetin ew ê tecrîtê pêkidin yani tecrîtê rake jî ku gav nabetin yani manavî tune yani. Mesela tecrîtê nîne yani. Mesela tecrîtê dê hatiye girtin. Yani mesela azadiya rêberapaya çareserkirina pirsgirêk yani ya weke xala sereketê postin yani nîqaşa tecrîtê Vê de meqseda me bi nêzîkatiya li bêguman ana fehm dikim tabii yani mesela çima heyet naçe İmraliyê bi rêberapora hevdêtin pêk nayne yani her pêk bîne jî dema ku planekî çareseriyê tune be
manaviyetine ez xwazim wî Van şart û mercan bêguman yani bêguman yani Kurd û Kurmancî yani 5 sal li ser dengên rojhilata navîn dewleta Tirk çareserkirî tim çareseriya pirsgirêk tim talok kir şer berdewam kir niha jî dixwaze li ser dengeyên nû wisa berdewam bike lê dengeyên nû ê berê bêguman ew weke hev nebin yani ji bo Kurda jî ji bo dewleta Tirk jê weke yani tu tiştek berê dî nabe bimeşe bi her awê guhertin ew ê çêbin bi her awê kî xwe li hemberî van guhertina ya ew yani ji nû amade neke kî ku bêje ez guhertina nabînim ez ji weke berê berdewam bikin wê demê ew bişke Raviş ev. Ji ber vê sedemê rêbera zûtir dît yani ev projeksiyona xwe danê û hemlê nû da pêşiya tekoşîna azadiyê gavên mezintin avêt gavê ku gelek kesan şox kir avêt ji bo ku rastî jî hem tekoşîna gelê Kurd divê serdema nû da bikar vê destkeftiyên gelê Kurd biparêze û ji bo pêşerojê jî ji Kurdara gelek tiştan bîne. Ji ber vê sedemê rêbera gavên mezin stratejîk avêtin dewleta Tirk li gorî van gava şuna ku ew jî hinekî bisab ahenkî senkronize gava bavêjin van gava niha weke firsetekî dixwazin ji xwe re pêk bînin lê bêguman pêvajeyên wiha pêvajeyên tekoşînê ne pêvajeyên taktîkan in pêvajeyên hemleyan in yani niha wek rêbera jî bas kirî yani wek lêsteke santral jî berdewam dike yani dewlet dixwaze hemleye bike tekoşîna azadiyê dixwaze hemleye bike rêbera ji bêguman hemleyên stratejîk kirine û êdî paşa veger nîne yani bixwazin nexwazin jî yani mecburin ku paradigmaya xwe bigerin ji ber ku ev pirsar tê kirin zûya mirov bi pirsayê pêvajo bidome anna divan şert û mercan de ji ber ku te jî behs kir dixwazin ya xwe ferz bikin yani niyeta wan hewldana wan helwesta wan heta niha bîrengî bû bi taybetî ew qanûna çerçeve ku berî meclîs bikeve betlanê wê bê meclîsê dibêjin bê şêw li hevkirinekê wê AKP be meclîsê wê bidê qebûlkirin bi rengekî karakterê vê pêvajoyê ne pêvajoyeke ku ew berdewam bike ya jî berdewam neke ya sekiniye ya dewam bike ev tiştek bîne ev pêvajoyeke berdewam e tim berdewam e û tim pêvajoya hemle û stratejiyên nû gavên nû ne yani xwe nûkirin e karakterê vê pêvajoyê ew e ji ber vê sedemê em nikarin bêjin pêvajo berdewam bike ya berdewam neke pêvajo her tim berdewam bike yani sekina vê pêvajoyê tune ya mihîm yani pirsa esasî divir da ew ê çawa berdewam bike ji di alî ve em dikarin lê binêrin yek ji aliyê dewletê ve yani dewlet ew ê gavê pêwîst bavê jî qanûna derxê li gorî wê ew ê tekoşî jî tekoşîna azadiya Kurdistanê jî gavan bavê jî û yani em bêjin nava salek di sala de ew ê hin tiş çêbin ya ew ê wisa berdewam bike ya jî dewlet gavan navêje bi awayekî fiîlî tekoşîna siyasî û civakî tekoşîna azadiya Kurdistanê tekoşîna xwe ji xwe dide berdewam kirin xortir bide berdewam kirin yani çê nabe ku mesela em bêjin ki belkî salek di jî qanûn dernexistin em nayê mane ku ew ê Kurd bisekirin tekoşîna azadiya Kurdistanê bisekirin hebata xwe berdewam kirin karê xwe siyaseta xwe tekoşîna xwe berdewam bikin yani sekin jêra nîne li aliyê din dewleta Tirk ew jî neçarin ku yani stratejiya xwe bigerin ji ber ku yê hember stratejiya xwe guhertine rê û rêbazê xwe guhertine mecbûr e ku dewleta Tirk jî êrêniya jî neyînî stratejiya xwe biguhere ew ew çawa biguhere ev ya em ê binerin yani em niha nikarin ser navê dewletê bêjin ew ê ha bike wan nekin lê diyar e ku wek wê rojê Birêz Millet Qerayîlan jî got hê biryara xwe nedane yani dibe ku di nava wan de hin kes dixwazin hin gavan bavêjin dibe hin kes naxwazin dibe ku hinek benda hinin tiştanin îhtimalek mezin benda hin tiştên nûnin ew jî li dinyayê dinêrin li herêmê dinêrin têkiliyê navnetewî dewletin de encam êde û endamên NATOyê ne li gorî şert û mercî li gorî pêşketinan ew jî tim planê xwe ji nû ve çê dikin û stratejiyê xwe hazir dikin yani em nikarin bêjin dewlet bê stratejiyek wan jî heye lê stratejiya wan ne stratejiya çareserkirin û qebûlkirina gelê Kurd e pirsgirêka Kurd e yani ew stratejî ji ber vê sedemê em dibêjin 5 sal berê ji xwe hatiye ceribandin yani îro jî eger tu burada esrar bikin bê tiştek xor neyê ew tiştek xor neyîne mesela ev e û dikare ku zirara wî ji Tirkiye re girantir bêjî yani zirara wî ji Tirkiye re girantir bê tamam berê li ser Kurda ew ferz kirin berdewam kirin lê niha Kurdê dî hêzin yani dewleta Tirk xwe jî erê her çiqas gav nabêt bêjî
راستیا ریبراپو قبول کری راستیا تکوشن آزادیا کردستان قبول کری گله کرد قبول کری یعنی و پر ایرو مذاکرات که گاوا دابش اما پر مذاکرات که دولت ترب خوشی دید که ایدی بچکان بشار بالا فر نظام چیکا نگاره پرست کری که چرا سر که بسر راکه اگر کو بدی تا بسر دکه و چرا سر دویش خو نه اوش ندون پرچه کی بیواجوه اگر ایرو بیواجوه که به مذاکره هبن هفدیتن هبن باوی کی شوی ناتن هبه یعنی هیئت دولت دیت چه جمعه براپو اوته و دمه اف قبول کردن و راستیه و حقیقته لازمه که لسر و حقیقت اوجی yani rasyonel tev bigerin û gavê xwe bavêjin. Elbet rojên bêdewê bêhtir xuya bike zelaltir bibe rew şemê jî zêdetir şîrove bikin ser rawestin bi taybetî pir girîng bû hewalamet mala te ava te wextê xwe veqetan te hatî heta stûdyo